Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarînêja. Îro 21 Tebaxa 2025 Pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyên di navê roje pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apoyê. Ayşegül Doğan li navenda giştî ya partiyê xwe di civîna çapemeniyê de li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk peyamên girîng da. Ayşegül Doğan anî ziman ku Tirkiye ji sala 1993an vir ve li aştiyê digere û îşaret bi rola Rêber Apoyê Apo ya di vê pêvajoyê de kir. Ayşegül Doğan got, Divê em pêşî li tevlibûna siyaseta demokratîk vekin. Divê bi Birêz Ocalan re hevdîtin bê kirin û pêşniyarên wî bên hilgirtin. Helwesta bi israr a Ocalan a ji bo aştiyê pêvajo bi pêş ve bir. Banga 27 Sibatê, peyama bi dîmen a nehê Tirmehê û bersiva 11 Tirmehê ya li vê bangê bandora wê lîderiyê ye. Berdevka dem Partiyê helwesta têkildarê axaftina bi Kurdî ya li civîna dawî ya komîsyonê rexne kir û got, Ev yek divê ji aliyê hiqûqî ve bê desteserkirin. Em li bendê bûn ku ev komîsyon do helwesteke giran û têgihîştî nîşan bide. Di rewşeke bi vî rengî de dibe ku me îro qala tiştên gelekî cudatir bikira. Nezahat Teke ku xwest bi zimanê xwe ya dayikê biaxive, dikaribû derfetên axaftina bi zimanê dayikî jê re bihate dayîn. Mesele bi bi xwe duh li wê dere xwe nîşan da. Ayşegül Doğan bal kişand ser mijara hevdîtina bi Rêber Apo re û got, Birêz Ocalan lîderek e ku vê pêvajoyê bi lez dimeşîne. Ji bo bidawîkirina şer û mayîndekirina aştiyê divê komîsyon Birêz Ocalan guhdar bike. Rast nîne ku ev yek tenê weke daxwaza dem Partiyê bê dîtin. Em qala çareseriya pirsgirêkeke sedsalî dikin. Divê gav em bi wêrekî bene avêtin. Ayşegül Doğan destnîşan kir ku divê ew xwe ji nikaşkirina rêbaza hevdîtina bi Rêber Apo re nedin aliyekî. Ayşegül Doğan her wiha diyar kir ku wê bi navê Ez aştiyê dixwazim ji ber ku kampanyayeke nû bidin destpêkirin. Profesor Doktor Ergîl got, Pêwîst e sererastkirinên qanûnî bên kirin. Profesor Doktor Doğu Ergîl geşedanên dawî ji Ajansa Mezopotamya Mayê re nirxandin û got, Divê li li Tirkiyeyê navê pirsgirêkê çi ye bê danîn. Komîsyon hatiye avakirin lê pirsgirêk nehatiye pênasekirin. Eger pênasekirin nebe çareserî jî çê çê nabe. Ya duyemîn jî pêşvebirina pêşniyarên çareseriyê ne. Ya sêyemîn jî ew e ku ev pêşniyar wê rê li ber guhertinên bi çi rengî yên îdarî, hiqûqî, siyasî, civakî û çandî vekin diyar bikin. Ji ber vê yekê guhdarîkirina li her li hev baş e, lê têrê nake. Pratîk mercen esasî ne. Mesele ne tene danîna çekan e. Wê komê wê komê çima nêzî nîv sedsalê çek hilgirt û bi çekdarî şer kir? Divê bersiva vê pirsê were dayîn. Divê sedem ji holê bên rakirin û careke din çek nekevin dewreyê. Eger hûn gefan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bixwin, hûn zirarê didin vê pêvajoyê û nikarin û nikarin Kurdên li Bakur, Başûr, Rojava û li Ewropayê bidin bawerbikirin. Lihevkirinek li Tirkiyeyê tê wateya lihevkirina hemû Kurdan e. Jinan ji bo piştgiriya pêvajoyê bang kir. Alîkariya Hevseroka Giştî ya SP Sezîn Uçar derbarê banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Sezîn Uçarê got, Dewletê dixwast ji bo kêliya danîna çekan wêneyê teslîmbûyînê biafirîne. Bi rêya çapemenî û weşanên xwe ev yek belav kir. Lê bele ev merasîm li cihekê pir dîrokî ji bo Tevgera Azadiya Kurd bi pêşengtiya Besê Hozat bi helwestek bi rûmet a gerîlayan wekî çalakiyek siyasî pêk hat. Ji ber vê yekê li şûna wêneyan teslîmbûyînê. Ya ku dewletê dixwest biafirîne ew îfadeya nêzîkatiyek pir cidî û biryar a çareserkirina pirsgirêkê Kurd bû. Pêvajo ji cotmeyê ve bi însiyatîfa Birêz Abdullah Ocalan bi yekalî tê meşandin. Ji hêlê dewletê ve tu gav nehatine avêtin. Divê çepgir û sosyalîst di her şert û mercî de piştgiriyê bidin têkoşîna Kurdan. Berdevka Meclisa Ekolojî ya bajarê Wanê Henife Guzen jî wiha diaxive, Konseya Ekolojiyê ya bajarê Wanê bi gavên berbiçav aştiyê ava dike. Ji bo qirkirin qirkirina xwezayê bi dawî bibe û aştî pêk were pêwîst bi têkoşîneke hevpar heye. Avakirina aştiyeke mayînde wê pêşî li xespkirin û qirkirina xwezayê jî bigire. Berdevka Tevgera Jinên Azad Dîlan Başboğa jî da zanîn ku jin kirdeya aştî û aştiyê ne û ew peyam da, Aştî ne tenê bêdengbûna çekê ye, di heman demê de guhertina civakek li ser bingeha edelet, wekhevî û azadiyê ye. Kirdeya banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo jin in. Aştî û demokrasî bê jinan ne pêkan e. Dayikên Aştiyê, Bila ji heft salî heya heftê salî her kes beşdarî mîtînga li Wanê bibe. Endamên Meclîsa Dayikên Aştiyê yên ku beşdarî xebata amadekariyên mîtînga Wanê bûne, Benga banga tevlibûna li her kesî kirin. Ji dayikên Aştiya Henîfe Koç anî ziman ku rexmê hemû zilm û zordariyan jî gelê Kurd aştiyê dixwaze. Ev 50 sal in em li Wanê dijîn. Gundên me şewitandin, em sirgûn kirin û em bêwar hiştin. Heviya me ew e ku em di dawiya temenê xwe de jiyaneke azad, aştiyane û welatekî demokratîk bibînin. Banga rêbertiya me hemû cîhanê qebûl kir. Mîtînga ku partiya me wê li Wanê li dar bixe mîtînga aştiyê ye. Em bang li her kesî dikin ku vê şemiyê her kes tevlî mîtîngê bibe. Medîne Kiyak jî got, Me mal, gund û zarokên xwe di vê şehrê de winda kirin. Gelek caran em hatin girtin û sirgûnkirin. Gundên me hate şewitandin. Me dev ji daxwaza xwe berneda û ji bo vê armancê em ê roja şemiyê mîtîngekê li dar bixin. Em bang li her kes dikin ku heft salî heya hefteh salî her kes beşdarî vê mîtîngê bibe. Dayika Aştiyê Perihan Aslan jî got, Rexme hemû êşan em di aştiyê de bi israr in. Em her kesê vedixwînin mîtînga aştiyê. Li Şirneqê gel bi girseyî çûn taziyeya Şehîd Huseyîn Suguç. Şervanê YPG Huseyîn Suguç bi nasnav Andox Dildar li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê di 23 Îlona 2014 de di encama êrişa çeteyên DAIŞ'ê de şehîd bûbû. Ji bo Şehîd Andox Dildar li navçeya Şirnexê Sîlopiya, Taxa Şehîd Harûn konê sersaxiyê hate vedan. Rêveberên Mebya Derê, parlamenterên dem Partî û gel çûne konê şîn û ji malbata şehîd re sersaxî xwestin. Li konê li kona şînê girsê bi dirûşmeyan hate pêşwazîkirin. Piştî rêzgirtinê parlamentera dem Partiyê Newroz Uysal Aslan axivî û got, Barê azadiyê li ser milê me hemûyan e. Em dixwazin ku mîrate û daxwaza şehîdan ji jiyana azad e. Ji bo pêkanîna heviyên wan em em ê têkoşînê mezintir bikin. Ev bar êdî li ser milên me ye û em ê li gorî vê yekê têkoşînê bikin. Serdanên şînê piştî xwendina duayan bi dawî bû. Ji ber ku namê ji Rêber Apo re şand lêpirsîn lê hate vekirin. Habîbe El Halîl El Muslum jinekê ji Bakur û Rojhilata Sûriyeyê ye. Di di heştê Kanûnê 2022 de li Amedê bi bahaneya endamtiya rêxistinê hat girtin û darizandinê wê dewam dike. Habîbe El Halîl El Muslum binpêkirinên li Girtingeha Amedê tîpê E bi riya parêzera xwe Mehmet Sönmez ragihand. Parêzer Mehmet Sönmez jî got, Muwekîla min di 18 Tirmeyê de ji Rêber Abdullah Ocalan re nameyek nivîsiye û xwestiye bişîne. Rêveberiya girtingehê name desteser kiriye û lêpirsîna disiplînê lê daye vekirin. Ji bilî wê muwekîla min Hebîbe El Halîl El Muslim birine nexweşxaneyê û îşkence lê kirine û der destûr nedane ku raporê îşkenceyê bigire. Me li dijî kesên ku binpêkirinên mafên mirovan li dijî muwekîla min kirine gilî kir. Parêzer Mehmet Sönmez got, Rêveberiya girtingehê gotinên muwekîla min yên di nameyê de nameyê de nivîsîne û got, Dema ku ez ji vir derkevim ez ê vegerim welatê xwe Rojava, li wir jiyaneke komînal ava bikim û hewl bidim ku bi hişmendiya ekolojîk bijîm. Parêzer got ew jî ji aliyê rêveberiya girtingehê ve weke ku giredana rêxistinê hatiye şirovekirin. Ji bona wê jî hem name hatiye desteserkirin û hem jî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Me ji bo ewlekariya muwekîla xwe Hebîbe Helîl El Helîl El Muslim serî li dozgeriya Komereya Amedayê da. Mehmet Şirin Bozçalî yê piştî 33 salan hate berdan. Bi qasî nan û avê pêwîstî bi demokrasiyê heye. Mehmet Şirin Bozçalî 22 Tirmeya 1992 de hate binçavkirin û girtin. Li Dadgeha Ewlekariya Dewletê bi îdaya Xirakirina yekitî û yekparebûna dewletê cezayê girtingehê ya heta hetayê lê hate birin. Berdana Bozçalî yê ku nexweş e nexweşê hepatît B ye ji ber ku zexta poşmaniyê qebûl nekir ji aliyê desteya çavdêrî û biborinin ji aliyê desteya çavdêrî û îdareyê ve du caran bi kêfî hate taloqkirin. Bozçalî ku 33 sal in girtî ma Dawiya dawî bîstê tebaxa ji girtingeha girtî ya bi tîpa F a Bolê hate berdan. Boz Çalî piştê ku hate berdan li taxa Gulbahçeyê ya navçeya Seyhan a Edeneyê bi coş hate pêşwazîkirin. Endam û rêveberên komeleyên Akayder, Dayikên Aştiyê, Komeleya Edeneyê Tuayder û malbata wî ve bi kulîlkan hate pêşwazîkirin. Mehmet Şîrîn Bozçalî bal kişand ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo û got, Azadiya Rêber Apo wê demokrasiyê bîne welêt. Pêwîstiya vî welatî bi qasî nan û avê bi demokrasî û aştiyê heye. Ji ber ku Burhan Çelîk poşmanî qebûl nekiriye gelek caran berdana wî hate astengkirin. Ji malbata Burhan Çelîkê 35 sal in girtiye Adîle Cîrik behsa berxwedana malbatê ya li hemberî zilma dewletê Tirk kir. Adîle Cîrik dibêje, Wexta em li gundê xwe yê li navçeya Mehserte yê Merdînê bûn, Dewleta Tirk bi darê zorê cerdewan li me ferz kir. Lê ji bo rûmeta me neyê binpêkirin me red kir û ji neçarî me koçî Stenbolê kir. Lê zilma dewletê Tirk bi awayekî cuda li Stenbolê jî berdewam kir. Acile Adile Cirîk li ser xizmê xwe yê 35 sal in girtî Burhan Çelîk jî got, Li wî qanûna poşmantiyê tê ferzkirin. Adile Cîrik dawî behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir û xwest hemû dayik rabin ser piyan. Li zindanên dewleta Tirk weke Burhan Çelîk, girtiyên li hemberî zilmê û qanûna poşmaniyê serê xwe netawînin, rastî şîdeta derûnî û gelek binpêkirinên din tên. Li zindana jinan a girtiya Girtingeha Bakirköyê jî di meha dawî de berdana şeş girtiyan bi biryarên Lijneya Çavdêriyê bi hinceta cezayên disiplînê hat taloqkirin. Parêzerên girtiyan dibêjin, Em li zindana jinan a Girtingeha Bakirköyê hem jî li hemû zindanên din polîtîkayeke demkî ya taybet tê meşandin. Ev polîtîka li dijî hiqûq û qanûnan e. Bi vê polîtîkayê dixwazin bi zora cezakirinên nû Girtiyan ji helwesta wan a siyasî dûr bixin. Meclisa Jinan a Dem Partiya Amedê li gelek siyasetmedaran çûn ser gora Narîn Guran. Hevseroka Dem Partiya Amedê Gulşen Ozer li vir axivî û got, Narîn Guran bi awayekî hovane hate kuştin û kujerên wê de neketine wele. Gelo çima li vî welatî kujerên zarok û jinan têne veşartin? Heta ku kujerên Narîn derdikevin holê em ê dozê bişopînin. Hevşeradira Amedê Serra Bucak ji axivî û got, Piştî kuştina Narîn Guran. Bi dehan komkujî li dijî jin û zarokan hatine kirin. Mixabin komkujî û îstismarên li dijî zarokan roj bi roj zêdetir dibin. Desthilatdarî ji bo qirkirina jinan, îstismara zarokan û komkujiyan tedbîran nagre. Em ê têkoşîna li dijî vê zêhniyetê xerab bidomînin. Berdevka Komîsyona Zarokan ya dem Partiyê û Parlamentera Berîtan Guneşaltin jî axivî û got, Ji dosya Narin Gurenê de darizandineke ku wijdana civakê rehet dike nehatiye kirin. Ev jî nîşan dide ku pergala edaletê têk çûye. Li ser gora Narînê em careke din soz didin ku wê têkoşîna me ya ji bo vê ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk bidome. Baroya Amedê jî ji bo ji boneya yekemîn salvegera kuştina Narîn Guran daxuyaniyek da û got, Em dixwazin dewlet ji bo parastina hemû zarokan ya jî ya ji îstîsmar û her cureyên metirsîne tedbîrên pêwîstî bigire. Em weke Baroya Amedê ji bo bicihanîna edaletê bi biryardarî têkoşîna xwe bidomînin. Rûsyayê êrişek mezin bir ser binesaziya enerjiya Ukraynayê. Wezîrê Karên Derve yê Ukraynayê Andriy Sybiha got, Şeve şeve berê Rûsyayê êrişên dijwar li dijî binesaziyên bajarên welêt û beşa enerjiyê pêk anîn. Andriy Sybiha li ser rûpela xwe ya X'ê peyamek veşand û got, Rûsya di êrişên xwe de bi sedan balafiran bê mirov, moşekên balîstîk û moşekên krûsê bi kar anîn. Moşekekê li rojavayê Ukraynayê zirar gihand şîrketeke Amerîkî ya çêkirina kel û pêlên elektronîk. Di encamê de ziyanên canî û madî çêbûne. Ajans RBC Ukrîn jî ragihand ku li bajarê Kîevê û bajarê Lîwê dengê teqînan hatiye. Ajansê got ku rayedara eskerî Maksim Kozîskî diyar kir ku li herêmê pergalan parastina hewayî hatin aktîfkirin û şêniyan hate xwestin ku di jêrzemînan û stergehan de bimînin. Me nûçe peşkêş kirin, godarên hêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.